ئەمەوێ پرۆگرامێکی گرنگتان پێشکەش بکەم سەبارەت بە چۆنێتی دروستکردنی پەیوەندی و ڕایەڵێکی پتە لە نێوان هەرێمی کوردستان و ئامەددا ڕەنج سەنگاوی لە ئامەدا باکوڕی کوردستانەیە وەرن ورا ئەم ئالیکاری بدووە ئەتوازم خەڵقی مێ سلێمانیش بێن بدەرێ خەڵقی مێ عێراقی هەموو بێن بدەرێ بەرنامەیە vê carê taybet e bi bazirganiya navbera Bakur û Başûrê Kurdistanê de. Salane danûstandina bazirganiya Herêma Kurdistanê li gel Tirkiye ji 10 milyar dolaran zêdetir e. Serokê Borsaya Bazirganiyê ya Amedê dibêje, hikûmeta Tirkiye ji bo pêşxistina sektora bazirganiyê alîkariya wan dike. Vê dere devlet ji 12 salara heqê sîgortayê narê. Heqê sîgorta jî pir pere girê dide yani. Heqê erd narê. Heqê erd jî pir pere girê dide. Yani pir imkan heye. Ama li hêla Kurdistanê tiştek ez zanim sadece erd didite ew jî 49 salara bi kirê didite. Erd dide ji 49 salara. Li wê derê gerek ew serbest berde enerji yani enerji gere belaş bid yani. Li gor serokê odeya pîşesazî û bazirganiyê ya Amedê gelek sedem hene ku li ber pêşxistina navbera bazirganiya Bakur û Herêma Kurdistanê de dibin astengî. Ew jî nebûna geştên esmanî yên rasterast di navbera Amed û Hewlêrê de ku tenê li ser biryara Serokwezîrê Herêma Kurdistanê maye. Du mang lemober Kompanyayê Sun Express ke kompanyayekî hawbeşî hêlî asmanî ye li nêwan Tirkiye û Almanya dawekarî arasta kir bo destpêkirdinî geşta asmanîyekan bo Hewlêr. Em ji dawekariyekaman arasteyî Wezaretî Dereweyî Kurdistan kird. Lêre de moletek li Firokexanê Hewlêr we pêwîst e. Sala 2013 û 2015 di navbera Bakurê Kurdistan û Herêma Kurdistanê de qebareya bazirganî gihîşte 15 bo 17 milyar dolaran. Lê di salên dawî de heta 10 milyar dolaran daketiye. Di demekê de ku dikare bigihece 25-30 milyar dolaran. Bayek dest nakire. Hikûmetî Herêmê Kurdistan berastî xemxor niye. Yani berastî bêxema lewî kewa êsta hanî zor hawirdekaran û xawenkaran û biznesmanan bi şeweyek nadirê taku bitwandire karxaneyê stratejî bikirêtewê. Nirxî kareba bi sirêke ke li Iraq bi 6 dînare li Kurdistan bi 157 dînare. Her çi qas peywendiyên di navbera Hewlêr û Enqerê de di rewşeke asayî de ne, lê başbûn û xirabûna peywendiyan bandoreke rasterast li ser qebareya bazirganiya her du aliyan dike. Serokê odeya pîşesazî û bazirganiyê ya Amedê dibêje, ji bo bazirganî pêşkeve, divê siyaset jî baş bi rêve biçe.